Jinên Dêrikê jî ji televîzyona me re di derbarê diyarkirina nûnerên Meclisa Gel de axivîne, bi yek gotinê dibêjin ku tişta hatiye kirin neheqî ye û navê nûneran de û di diyarkirina wan de edalet tune bû. Ti edaletê de nebî. Întîxabat kî di hikûmeta demikî yanî ji ber xwe kir. E qişî kurd ev minteqe hemî kurd in. Ti bi çi kû de kurd tê de hene. Lazim e 50 e qişî hema 40 kursî yê kurda tê de hebe. Rastî ti edaleta wê nebî û em wek malbatê şehîda, wek dayikê şehîda em qebîl nake qet. Lazim e kêmayî ve 50 kursiyê me tê de hebe. Û evên çin ser xwîna zarokê me destê xwe dikin destê dijmin de û destê xwe dikin destê we de û çin ser xwîna zarokê me ji te dixilin bêje ev 50 sale me kar û xebat kirine ka we çi kirine ka zarokê we yî nav de kî zarê xwe dane heta çûne ser kursiya rûnê ser xwîna zarokê me em qebîl nakin em we qet qebîl nakin en qişî hikûmeta Sûriyê hikûmeta demikî 50 40 kursiyê me tê de bin. Em hingî qebîl dikin. Em wek Kurd em ji binî vê întîxabatê qebîl nakin û em îhtirafê jî wek dayik em lê nakin. Întîxabe çêbûne berlemanê ku ser asta Sûrî çêbûyîn. Em vê ku ev kesê ketî di ser va kursiya ne em şerع qebûl dikin û ev kesê ketî ser va kursiya jî em qebûl nakin. Em ti care ji war qebûl nakin. Çiku tiştek ji Tirka ji xwe li Kurda re nekirine. 24 saete bin çengê Tirka de bûn. Zilamê Kurd Tirkan e. Niha hatine xwe kirine mumesilê ku di îro xwe dikin berpirsyarê Kurda em ti cara wa qebûl nakin. Tiştek ji Kurda re nekirine. Tiştek ne heta Fesla Yûsif û heta wa ku ew zilamê niha ketin jî ne mumesilê me yê Kurd in, ne mumesilê me yê jin em wek hereka jin em tim ti cara jî wê jinê qebûl nakin. Çiku ne jinê wek cinsê xwe nas dike, ne wek jinbûn nas dike û ne tiştek nas dike û ne ji Kurda re kiriye. Rojek ev 15 sal şoreşa Rojavayê Kurdistanê dest pê kirî, me wê yek nav yek tiştî de nedît. Heta mezarê şehîda nedîtine. Heta malbatekî şehîda ziyaret nekirine. Çawa îro xwe dibînin mumesilê Kurd? Em ti cara we qebûl nakin û ne em vê sîstema ku niha şerع jî didê ku pêk têne em wê qebûl nakin. Em dibêjin em ê li ber xwe bidin û em ê payî xeta şehîdê xwe bin, ser fikr û ramanê xwe bin û em ê em ti carî em bêjin berxwedan jiyan e, berxwedan jiyan e. Jin întîxabe çêbûne.